Belê li Tirkiye di proseya hilbijartinan piştî hilbijartinan jî niha mijara sereke rewşa aborî ya Tirkiyê ye. Em derbasî Diyarbekirê bibin karsaz Enes Akdemîr ji Diyarbekirê mêvanê min e. Silav bo te kekê Enes. Kekê Enes destpêkê de Ez vê yekê bêjim yanî ji rewşa aborî xuya ye ji yanî xelk gelek dilgiran e, karsaz dilgiran in, esnaf dilgiran in. Tu rewşa aborî ya Tirkiye çawa dinirxînî kekê Enes? Belê. Hûn zî wek zanin di meha Gulanê de hilbijartinekî gelek mezin li Tirkiyê çêbû. Îca pey wî hilbijartinê, beriya hilbijartinê tebî gel bi hêvî bûn ku were guhartin ew em bêjin îktîdara ana ji ber wî lê belê mele li diyar li Tirkiyê desthilat nat guhartin. Lê belê piştê ku desthilat dîsa serfîraz bû, îca gel hêvî dikirin ku gelek em bêjin ji bona pêşerojê dixwestin gelek tiştê qenc û baş werin kirin. Hem aliyê aboriyê de, îro li aborî li Tirkiyê pirsgirêkekî gelek mezin e. Û Tirkiye ji bo aboriya û ji bo aborînasa û ji bo em bêjin karsaza zî herêmîke gelek girîng e. Ji bona ku gelek girîng e û aborînasî derbarê viya de gelek tişta dixwazin hem aliyê xebatkara de hem ji bo em bêjin pêşerojê ji bo karsazên no Saziyên no ji bo karsazê derve werin em bêjin welatê Tirkiyê. Ji ber viya dixwazin ji bo pêşa rojê gelek tiştê qenc û baş û ji bo rewşa wan a aliya aboriyê da zî gelek gavê no werin havêtin. Lê belê wan tiştan em dibînin ku hê cî nedîne. Serok. Komar Birêz Erdogan em bêjin piş pirsiyarê aboriyê Mehmet Şîmşek pêra wî kir wezîrê aboriyê xwest henî tişta biguherînin lê belê em dinêrin hê li hemberê viya di gel da Hê cî nedîtiye. Ji bo Bankaya Navendiya Tirkiyê zî serokê wî hat guhartin û xwestin yanî bi deraliya aboriyê de rengekî ku ê were guhartin û gel ji wan guhartina pêşeroja wan muferreh be, baş be, qençtir be. Lê belê hê wan tişta natin dîtin ser da em bêjin dolar û awro li hemberê perê Tirkiyê di nava çend roja da gelek zêde bû. Ev ya zî em di îktisadê de jê re dibêjin ev ya tescîla enflasyonê ye. Kekê kekê Enes ger ger kekê Enes ger ger em jiyana yanî rewşa aboriyê ya welatiyan ya wek karsazan jî ku em bigirin desta yanî mesela welatî mesela em bêjin welatiyekê welatiyên asayî mesela ji telefonê hez dikin otombîla xwe mecbûr in her roj dagirin bi benzînê. Ez ji te re bêjim gelek pêdawîstî hene ê ku welatî her roj bi kar tênin. Ê nuha gava tu temaşe dike mesela anîna telefonên ji derve 6000 e derkeftiye 20,000 e. Mesela zam li pey zamê li hemberî sûtemeniyê tê kirin. Welatî vê rewşê çawa dinirxînin? Kerem ke keke Nes. Yanî di şevek de, şeva pêncşemê ku dibe roja cim'ê, saet çarê şevê de biryarek tê diyarkirin. Di biryarê de dibêjin ku hendîna xercê, em bêjin bacê telefona ji şeş hezarê ê bibe 20,000. Yanî mirovek ji xwe jiyana xwe dixwaze baş û qençtir bike lê belê yanî bi telefona mirovan, bajariyan, hemşeriyan em bêjin dibêjin em bikin 20,000 belkî em aboriya Tirkiyê bi wan tişta zêde bikin ya jî baştir bikin ewane şaşî ne. Ekonomiya Tirkiyê bi bacê zêdekirina telefonê çê nabe. Gera ew ji bona hemberê viya heta lazim e teknolojî çiqas sendin û firotina navbera bikeve nava Tirkiyê ew zî qîmetîk e ji bo welatî. Ji ber wî gere ji bona viya kêfxweş bibin. Beriya hilbijartinê gotin, Gotin em ê ji bona xortan telefona wergiyê wan, bacê wan em ê kêm bikin, em ê înternet bidin wan. Dev ji wan tişta berdin, xwestin wan telefona zêde bikin, bace wî ji şeş hezarî kirin 20,000. Xelk li hemberê viya gelek dilgiran e, şikestiye dilê wan. Yanî di rojek de bi hezaran însan li sinorê Tirkiyê kîja çiqa welat hene xwestin biçin bikevin pê û têkevin pê û derkevin. Ji ber çi pasaportê wan ji hemberê viya dîsa ji bona ku ji 6,000ê xwe eleqedar bikin xwestin herin û werin dîsa çêkin. Yanî bi hezaran însan çi îcab kirin di şevek de ew tişt dît tek ne bes ew e. Yanî wergî kî em bêjin bacê Tirkiyê ku ji hemî tiştan tên sendin 18% bû 20%, tiştê ku 8% bûn bû 10%. Lê belê ez tiştekî girîng dîsa bibêjim li pêşiya me ji bo hilbijartinê şaredariya hene ji ber wê dîsa bi kontrol zêdekirin û zema dikin. Di dawiya hilbijartina şaredariyan ê tişt daha zêde bibin. Belê. Kekê Enes bandora mesela dövîzê, ê dolarê, euro, pereyên biyanî li ser wek karsazan çawa tesîra wê dibe û rewşa aborî ya Tirkiyeyê niha rewşa karsazan çawa ye di wê derbarê de ger tu me agahdar bike. Belê. Ez biya bêjim îro ekonomiya Tirkiyê pirawî îxracat û îtxalat in. Yanî ew tiştê ku bi ji derve pirê wî ji derve tên û li Tirkiyê dikin ürün û memûl û hê difiroşin. Îro em sadece li ser em bêjin mesela mijara sektora înşaatê yanî avahiyan em xeber din. Di avahiyan de 400 heb qelem avahiyan tiştê avahiyê bi dolaran bi euroyan tê sendin û firotin. Di hundirê viya de asin heye, di hundirê viya de xerc û çîmento heye, di hundirê viya de em bêjin mermere, feyanse hemî tişt hene, derî û pace hene. Wan tiştan hemî bi dolaran tê sendin, bi dolara deger û qîmet digirin. Ê gawa tişt ewsa bin, ê ewî mirovê îro di dest pêkê de em bêjin bi sedî xeber dida, siba dibe 150, di sibe dibe 200. Yanî ew tişt li hemberê dolar û dövîzê, euroyê, gora viya zêdebûniyayê gelek e. Yanî dövîz li Tirkiyê tiştekî gelek girîng e û firotin û sendona Tirkiyê jî pirê wî tiştê wî ji bo derve tên hem bi memûlan hem bi perçan ji ber wî lazim e li hemberê dövîzê perê Tirkiyê gere bî qîmet bi qîmet be û ew dolar ji bona viya gere rêkî jê re were dîtin. Ji bona viya çi were dîtin? Yanî îro Tirkiye nikare perê Amerîkayê zêde bike. Çawa bike? Gere ji bo perê Amerîkayê were Tirkiyê, dövîz were Tirkiyê, Ewropayê, Amerîkayê gere rê çêke. Gere di aliyê edaletê de, hiqûqê de û ji bona jiyana mirova gere ewlêkariya wan çêke ku ji ber viya pêşerojê de mirov werin Tirkiyê, dolarê xwe, euroyê xwe, zêrê xwe bînin Tirkiyê. Spasiya te dikim kekê Enes Akdemîr ji Diyarbekirê li gel. Ez gelek spas dikim.